Vamos dar para Jesus uma De ka em xêrhatina Xudan bikin di nav me de. Dildarên min, çi qasî demeke xweş e ku em vê derê bi hev re derbas dikin bi hebûna Xweda bi me re. Wê nameyeke baweriyê qenc bê ji me re bi gotina Xwedê. Gerek em fêr bibin ku bawerî ew e ya ku dilê me bi sozên Xwedê ve girê didê û bê we ti hebûna wî ne tune ye. Û bawerî bi van sozê hanê dihêlê ku çiqasî em zanîbin çiqasî Xwedê qenc e û ew şefayê didê û hinek dibêjin ku ew ê şefayê dikê çima min şefa nakê? Ji ber ku bawerî tune ye li ba te û dema ku bawerî pê bihesê di dilê xwe de bi tişkê dî nefikire tenê ku Xwedan diyariyeke û ni'metek daye te û tê xwe bi wêna bikirî bi navê Xwedan Îsa. Di nameya Efesos beşa çara, Ruhê Pîroz nameyekê didê dilê me, şandî Bûlus nivîsandiye û ew ragihandinek ji bo her mêr û jinekê ye û me şiyar dike ser ku em em girê em xwe jiyana xwe girê nedin ser tiştê ku mirov ji me re dibêjin. Dibêjin ku ev ji Xwedê ye û ew mucîzeta çêdike. Lê ne hemû mucîzetê ê ku em dibînin ew ji karên Xwedê ne. Qenc bibîsin ku şandî Bûlis çi dibêje di nameya Efesos de beşa çara û ayeta 14. Da ku êdî bi xapînokbûna mirovan, bi hunera wanî avakirina dafikên xapandinê ve em nebin zarokên bi bayê her hînkirê ve li vira û li wira diherikin. Gerek em ewle bin ji her tiştî heger di kitêba pîroz de heye an ji Xwedê û heger ne wisa bê naxwe şaş e. Kitêba pîroz dibêje ku dema pêxemberên derewînê bên xuyakirin wê gelek mucîzeta çêbikin û wê mirov pê bihesin ku ew helbet ji ew zilamê Xwedê ne, na dildar in û Yê ji Xwedê di kitêba wî pîroz de heye û ew yê me ye. Û em bi wî xwe bi nimeta ku ji me re hatiye girtin em xwe pê bigirin. Em nebin zarokên bi bayê her hînkirê ve li vira û li wira diherikin. Dibe ku ne ji wir bin, ne ji cem Xwedê bin, dibe ku ji kûrahiya dojehê bê. Û tiştê ku em nikarin tefsîr bikin dibe ku ne ji Xwedê bê. Her tiştê ku ji Xwedê ye di kitêba pîroz de heye. Ji bo ku em nebin zarokên bi bayê her hînkirê ve li vira û li wira diherikin. Hûn ê bêjin, lê pêxember di paşerojê de ew jî wisa bûa hat. Na. Neçin wan bersîvê ê dûr. Di paşerojê de hemû pêxember ser rastiyê bûn 100% de. Li gor kitêba pîroz û heke gotina Xwedê diyar nekiriba ew ê hatiba ricimkirin heta mirinê. Gerek em hişyar bin. Ji bo ku Xweda karîbê di jiyana me de kar bike, hemû yên ku Xweda wa dişînê, bi navgîniya gotina Xwedê diaxifê wek ku li Kitêba Pîroz de hatiye gotin, heye we ji we hebe ku Îblîs Kitêba Pîroz û gotina Xwedê bi kar tînê gelek cara, lê heke hûn we xwe pêça bi gotina Xwedê, Xwedê alîkariya we bike. Ez dixwazim pardariya we bikim bi bûyerekê, ji ber ku ez dixwazim dilê we ji gotina Xwedayê re hazir bikim. De ka Încîla Yuhenna beşa 16 û ayeta bîsta em bixwînin. Li vir, Xudan Îsa ji me re dibêjê em çi û çi karê Xwedê di jiyana me de bike. Qenc bibîsin çi dibêjê bi navgîniya vê parçê. Îsa dibêjê, Bi rastî û bi rastî ez ji we re dibêjim, hûn ê bigirîn û li xwe bixin, lê belê dê dinya kêfxweş bibe. Hûn ê keserê bikişînin, lê belê xema we dê vegere kêfxweşiyê. Tiştê Xwedê dixwaze ji we re bêje ew e ku hemû nalînên me yê biguherînê û bike namet. Hege hûn xemgîn bin, yê xemgîniya we bike kêfxweşî. Hege hûn nexweş bin, yê nexweşiya we bike şefa. Hege hûn bindest bin, yê bike aştî. Hege jiyana we tije bê ji guneha, Xweda hêza wî heye ku we biguherînê we bike pîroz. Tiştê ku hûn dikarin bikin hûn bawer bikin bi Xudan Xwedayê xwe. Ez ê ser jiyana Şaûlê ji Tersûsê ji we re bêjim. Ewî xwest ku dêra Mesîhî li ser rûyê erdê winda bike û her tiştî xerab dikir bi mêr û jinên Mesîhiyan, jin bi porê wa dikişand û emir da leşkerên xwe ku li bawermenda bixin, her tiştê xerab kir û ew bû sedema ku Şehîdê yekem Stîfanos mir û wîna recim kirin heta mirinê û berî ku ji dev jiyanê berdê çû ser çokan û bang kir, got, Ya Xudan, ez rihê xwe dikim emanetî destê te dikim. Ez rica dikim vê gunehê li wana hesab neke. Û Xudan duaya Stîfanos bihîst û jiyana Şaûl ku her ji mirovekî Mirovekî ku milet dikuje wî guhert ku bû mirovekî ku hînkirinê ji mesîhiyetê re dinivîsê. Xwedan dikarê jiyana her yekî ku li flasê dikevê dikarê ku biguherînê jî bikê jiyaneke tije serkeftin û aştî. Ev Xwedayê me ye yê ku êşekê me diguherînê dike kêfxweşî û bindestiyê û zeîfetiya me dike hêz. Xweda dikarê ku deng bidê yê ku nabihîzê û yê ku ziman bidê yê ku naaxifê. Dibe ku yek bêjê ez ne serkeftî me, Xweda dibêjê wisa nebêje. Bele yê zeîf bêjê ez bihêz im û ê li îflasê ketiye bêjê ez dewlemend im û yê gunehkar bêjê ez pîroz im. Xweda mirovê herî qenc ji xwe re nahilbijêrê. Da ku wa tije bike ji rihê xwe, lê hemû yê ku biryar standine ku jiyana xwe biguherînin. Xweda bangê we dike hûn tev de ku hûn biryarekê bistînin li ber wî û jiyana we yê bê guhertin ji avê wê bibe xemrê. Ev e ya ku Xweda dibêje di kitêba pîroz de. Erê hevalno, ev Xweda dibêje, Xwedan Xwedayê me va astengiya jiyana me tevî radike û ew hezkirina rastî ya paqij dide me. Xudan Xwedê jiyana me diguherê û di dilê me de kar dike û em tilpekî nabin careke din di jiyana xwe de hekerin bi Mesîh re bin, em ê pêşkevin di serkeftineke mezin de. Erê dildarên min, tiştek tune ye nikarê nikarîbê we bişkînê bi Xudan Îsa re. Bi gotina Xwedê her tim bigirin, ji ber ku hûn ê berdewam bikin ku hûn pesnê Xwedê bikin di jiyana xwe de. Lewma dildarino, gereke hayê me ji me hebê, gerek em jiyana xwe derbas bikin tev de li ser sekinandina kitêba pîroz û tiştê ku gotina Xwedê ji me re dibêjê. Û aniha deka em ji Încîla Yûhena beşa 16 bixwînin, Bi rastî û bi rastî ez ji we re dibêjim, hûn ê bigirîn û li xwe bixin, lê belê dê dinya kêfxweş bibe. Hûn ê keserê bikişînin, Lê belê xema we dê vegere kêfxweşiyê. Dildarên min, ez dixwazim bisekinim ser parçeyê dawî li vir. Yê nexweşiya we biguherînê û bikê kêfxweşî û feqîrtî bikê dewlemendî û korbûnê bikê ronahî. Kengî dema ku karê Xwedê di jiyana we de temam bibê, dema ku hûn biryarê bidin ku hûn bi Xweda re bimeşin, Xwedan yê bi we re bimeşê, emîn, deka anha serê xwe daxînin û çavê xwe bigirin. Ya Xwedan, wan mirova qenc bihîstin ku tiştê tu dikarê bikê. Ew mirov dikin dixwazin ku herin aştiyê, dixwazin tenduristiyê, dixwazin dewlemendiyê, dixwazin jiyaneke çêtir. Ez aniha ji te dixwazim ku tu werê dest bidê wa, wa şefa bike ya Xudan, wa azad bike, wa azad bike, wa biguherîne, wa wa paqij bike. Were ya Xudan wa bike pîroz, wek ku tu dixwazê ku ew bin. Ya Xudan em bi tu oliyê oleke din nagirin, lê ya Xudan em gotina te bawer dikin û ez te spas dikim ya Xudan bi navê Xudan Îsa. De ka em herin pirs û bersîvan. Wateya wê çi ye ino em rûmeta Xwedê bibînin? Ev wateya wê ku em fêm bikin tiştê ku Xweda dike û em bilindahiya wî pardar bin pê re. Hinek hene jê hez dikin lê bilindahiya Xwedê pardar nakin wek Edison ê ku ew di bin narkotîkê de bû û malbata wî gelekî dilerisî û ditirsiya ji wîna ku tiştekî xerab bike û îro ew hat guhertin û bû mirovekî aştîxwaz bi Xudan Îsa re. Û milyaketên xerabiyê her yek ji wa iblîsek e. Pawlusê şandî dibêje, Şerê me ne bi goşt û hestû re ye, ew ne astengiya me ye. Lê şerê me bi serekan, bi. Padîşahan re bi serekên rewanî jewma sedema van şerxwazan gereke dûr herê û bişkê û piştî wê gereke em li Xweda bigerin di jiyana xwe de. De ka em herin parça din. Bijîşk Suarez, Ez û mêrê xwe em xebatkarê Xwedê ne. Ev bû demek em di dêra mizgîniyê de ne û ser wilo de jî em di rewşekê xerab de derbas dibin û mêrê min gelekî şaye bi xebata Xwedê. Lê dêra me vî tiştî li ber çav nake û qet bangî wî nekirin ku bibe wa'iz di dêrê de. Mademkî ku mêrê min endameke di dêrê de û ez nizanim çima ev nimeta ha demekî dirêj jêr divê ku bistînê. Ji kerema xwe, ez jinayî me. Ma gereke ez çi bikim? Destpêkê gereke tu nema nexweşkî bixwazê. Dema ku ez xort bûm, ez endamek di dêrê de bûm û kesek ti carî bangê min nekir û negotin ti karkerek be tê de. Ji ber ku hemû yê karker tê de tev de bijîşk bûn û jêhatî bûm. Ez tenê ez xwendevanek bûm. Ez mirovekî belengaz bûm. Nizanim heke ev sedem bû lê ti carî min min xwe pê gurê neda bi vî tiştê hanê. Gelek caran min belavok çêkirin û min mohra dêrê ser danî û min belav kir û min li her derê belav dikir. Min wisa karê xwe da min belav dikir. Xebata sibihê ez pê pardar bûm û carna min hinek xwarin dixwar û ez derdiketim û min bangî milet dikir da ku werin dêrê da ku duayê bikin û çawa Xweda dikarê ku mirova şefa dikê. Ne gereke hûn Hûn bibî bigerin ku kesek li we îtîrafê bike. Gereke îtîrafê bi Xwedê bikin. Ne gereke hûn pozbilindiyê bikin û hûn bêjin em endam in di dêrê de. Ev karekî şêrxwaz e. Gereke mirovekî jêhatî û xwêja di dilê we de bê û ew Xwedan Îsa ye û ew ê jiyana we pîroz bike. Wê bihêlê ku hûn mirovne newaze bin. Ne xemgîn be, karê Xwedan bixwaze, Xweda dizanê ku çi dikê, dildarên min, ez dixwazim anha dua bikim. Ji ber ku Xwedan gelekî min kar tînê di va roja de ji bo ku ez ji astengiyê linga re dua bikim, ji çokan heya binê linga û Xweda yê gelek mucîzetan çêbikê. Kî ji we astengiyek wî lingê wî de heye, bisekinin û ez ê ji we re dua bikim bi navê Xwedan Îsa. Û heger hûn pê hez dihesin di kîja endamî dî de di bedena xwe de, vê firsendê ji xwe re bistîne û Xwedan wê we şefa bike. Serê xwe daxînin dildarine û çavê xwe bigirin anha. Bi Xweda re pardar bin. Bawerî ew e ya ku we bi sozên Xwedê ve girê didê. Ez baweriya xwe bi ya û ba baweriya wan mirova teva ve dikime yek û ez li vê derê di hebûna te de me ya Xwedan Her yekî ji van re wana pîroz bike û ez li vir im ji bo ku pîroziya wa ragihînim, jiyana wa biguherîne û ez dixwazim ku tu bi hêza xwe werê û tu wa şefa bikî. Ez duayên dua dikim ji çokên wa re heya binê lingê wa û kîjan cihê endamê bedena wa ê ku êş tê de heye, ez baweriya xwe bi baweriya wa ve dikim yek û rêdariya ku te daye min aniha bi kar tînim û emir didim te hey Îblîs ku tu li ku derê bî, dûr here û wan çoka berde, paniyê wa berde, lingên wa, hemû endamê bedena wa berde û dûr here bi hemû êşên xwe ê ku te çêkirine bi navê Xudan Îsa Mesîh. Em navê te pîroz dikin hey Xudan. Spas ji te re hey Îsa. Dildarên min, dest pê bikin û lingê xwe bilivînin, bibînin ku çawa êş çû. Anha wisa bikin, nerûnin, Xwedan kar dike. Heger tu nikarî bi serê xwe qirka xwe bilivînî, ez dixwazim 5 yek ê ku anha şefa bûn bi navê Xwedan Îsa. Çend yên ku şefa bûn destê xwe bilind bikin. Bihêlin ez bibîsim 5 yên ku şefa bûn. Kî dikarê ku vê nimetê bigihînê? Çi çêbû bi te re? Êşeke mezin di qirka min de hebû û min ji xwe re got. Ço êş? Ino hatina min nîvê dê li vala naçê û divayî êş herê. Rûmet ji Xwedê re. Êşek di histiyê min de hebû lê ana nema. Û ma çû êş? Rûmet ji Xwedê Êş re. di lingê min de bû lê niha çû. Şukir ji Xwedê re. Êşek di histiyê min de hebû lê ana nema. Rûmet ji Xwedê re. Problemek di lingê min de hebû. Wexta te dua kir, Teqteqek jê hat. Çû? Erê çû. Êş çû. Bihêlin ez yeke dî bibîsim û anha yê din bisekinin ji ber ku em ê dua bikin tev de. Lê lingê min pir diêşiya lê piştî te dua kir êş nema. Û êş çû. Şikir ji Xwedê re emîn. Serê xwe daxîn û çavê xwe bigirin. Ne gerek e û ne xem e ku astengiya we çi bê, ji ber ku Xwedan rêdariya wî heye ku hebê û wê cihê nexweş çêke û wê nexweşiyê rake we şefa bike. Ya Xwedan, ez di hebûna te de disekinim aniha ji bo ez dua bikim ji bo vê ji vê civatê û hemû yê ku li me temaşe dikin li her aliyê cîhanê, ew ê ku nexweş in. Ez pê dihesim ya Xwedan ku mirovek heye lingê wî na dike ku biteqê ji êşê, ez ji te dixwazim ya Xwedan ku tu yê şefa bikê ji serê wî heya binê lingê wî, were bi hêza xwe û teva şefa bike, wa azad bike, wa biguherîne û ew reydariya ku te daye min zê bi kar bînim da ku her yekî ji wana pîroz bikim. Ez baweriya xwe bi baweriya we ve dikime yek û bi navê Xwedan Îsa Mesîh ez dibêjim, Îblîs, Jiyana wan mirova berda, vê jinê û vê mêrî berda, wan zaroka berda, wan tevan berda ê ku te hiştiye ku ew bin dest bin ez bi navê Xwedan Îsa diaxifim û ez emir didim te ku tu dûr herê. Ez hemû karê te ê ku te kiriye ez disekinîn bi navê Xwedan Îsa here.